Rêxistina NPA ya Civaka Sivîl radibe bi xulek perwerdê di mijara dan û stendinê de û proja avakirina rêxistinan de bi berdewamiya heft rojan li ser Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava Şaxê Hesekê. Karê wêneke piştevaniya proja dîmoqratî dike di Sûrî de. Em îro va kursê hay perwerde didin li ser mijarê danûstandinê û mijarê jiyana projê û guhartin û pêşxistina rêxistinî. Herwiha birêz Ebdirehîm Mehmûd rahînerê rêxistina NPA armancên vê xulê şirove kir. Mebesta me jî ew e ku îro em kesê xwe fêrî vê bingehê zanyarî nû bikin û îro ku em dibînin welatê cîhanî û rêxistinê cîhanî ê herî xurt îro ser vê nakê kar dikin û planê xwe di rojê pêş de deynin. Hêviya me ye ku em karibin em tiştekî bigihêne kesê xwe ku di rojê pêş de em bînin xasta weke îro niha em îro di nav Rêxistina Xwendevan û Ciwanê Demokratê Kurdistanê Sûriya de ne got ku ev kesenekî kar bi di rojê pêş de planê xwe deynin û mafê gelê xwe çareser bikin bi şêwakî gelekî dirust û zanyarî. Û ji hêlek din rahînerê vê rêxistinê birêz Beşar li ser rewşa çalakiyên sivîl ji hêla rêxistinên civakî li bajarê Hesekê axivî. Wek çalakiyên civakê sivîl û navendê wan li bajarê Hesekê hene lê hindik in. Ji ber ku em dibînin, em dizanin û ana ev êşek heye di nav me de û miletê ereb ew çalak çalakvanê wan ê ku di civaka sivîl di warê civaka sivîl pir hindik in. Em yanî karê me em dixwazin ku ew jî kes karibin civaka xwe pêşxin di vî di vî warî de lê mixabin ev bar bar xuya yê giran e ji wan re. Fe ji ber wilo dibînî bajarê Hesekê îro cê meselen cê cê Kurdan yanî wek kana dibînî meselen Miftî Salihê ew ci ew sazî lê lê vebûne ew navend lê vebûne bes lê karê wan ne ew ka yanî ji ber ew rewşa Hesekê rewşa şer û pevçûnê û teqandinê û gelek hêz tê de hene tê yanî Şer di nav wan de ne cê rehetiyê yê karê ku civaka sivîl tê dibe. Û endamên Yekîtiya Xwendevana kêfxweşiya xwe diyar kirin bi vê xulê. Dewrak xweş tecrîbak nehe seqafeta me re zêde dike malûmat ji me çê dike bê me eno stalba iqtisadim sala siya me li Hesekê. Herwiha Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava herdem alîkar e bi rêxistinên civaka sivîl re. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.